Guhdarên delal, dîroka civaka Sowêta berê ya zanyariyê de gelek navdarên Kurd hebûne ku di gelek warên zanistî yên weke wêjeyî, folklorî, hunerî, çandî, tendurestî, zimanzanînê, muzîkî, dîrokî, şêvekarî, matematîk, sosyolojî, sporî û di derecê din de xebitîne û pêş ve birine û gelek berhemên girîng yên cuda afirandine. Yek ji wan kesan e Doktorê Zanistiyên Tendurestî yê bi nav û deng yê Kurdê Êzîdî Remetî Yûrayê Efendî Kaloyî. Roja çardê meha Çileyê roja bîranîna şexsekî berbiçav, ronakbirekî yê bi nav û deng Doktor Travmatolog Yûra Kaloyî bû. Çardê Çileyê 76 saliya doktorê bijîşkî, profesor û serokê beşa travmatologiyê ya Nexweşxanaya Bajarê Tbîlîsî ya ser navê Ûşangî Çixeyîdzê Yûrayê Efendî Kaloyî temam bû. Lê sed heyf felekê nehîşt ew bi zindî bigihîje vê tarîxê. Roja 28 meha Kanûnê sala 2010an civaka Êzdiyên Kurdistanê lavekî xwe yê pirhêja xweşmêrekî gelê xwe winda kir. Berî heft salan Yûra Kaloyî ku temenê wî 69 sal bû ji ber nexweşiya pirxeder ji bajarê Tbîlîsî çû ser dilovaniya xwe. Yûra Kaloyî ji wan ronakbirên Kurdên Êzdî bû ku miletê xwe, heval û hogerê xwe di nava civaka Gurcan de serbilind û rûspî dikirin. Ew kesekî dilsoz, xîret û welatparêz bû. Dereqa kar û jiyana Doktor Yûra Kaloyî di gelek rojname, kovar û radyoyên Kurdistanê pir caran hatine nivîsandin. Nav û hurmeta Kek Yûra wek doktorê xwe yê kemala mezin ne ku tenê Kurdistanê lê sînorê wê ye der û li Sowêta berê belav bûbû. Roja rojbûyîna Yûra Kaloyî komeke heval û hogirê wî neferê malbeta wî çûne goristana bajêr û mexbera wî bi baqê gulan xemilandin. Vê rojê gelek dereqa kesayetî, kar û emekê Yûrayê Remetî hate gotin, kasa Remê hate dan û xêr pêşkêşê rehê Yûrayê Kaloyî hate danîn. Divê ket û xizmeta mirovên emekdar ti caran neyê ji bîr kirin an navê wan vinda nebin ji bo ku nifşên nû haj kar û jiyana van hebin. Bê gelî, qedirgirtin û bîranîna heval û hogirê Remetî hêjayê hurmet û spasiyê ye. Yûra Kaloyî çardê Çileyê di sala 1941an li gundê Avşênê ya navçeya Ermenîstanê ya Aragatsê di malbeteke Êzdî de hatiye dinê û di 28 Kanûna 2010an de çû ser dilovaniya xwe. Guhdarên delal, niha em ê veşana ya çend sal berê ji bo wefata wî me pêşkêş kiribû em ê cardin raberî we bikin. Tu bîra me danî Yûrayê bira. Guhdarên ezîz, veşana sala îsalî ne evlin em mecbûr in behsa nebixêriyê bigihîne we. Sê roja berî sala teze, roja 28 meha Kanûnê pey nexweşiya pirxeder, doxdirê nav û deng, profesor travmatolog, doktorê ilmê medîkiyê Yûrayê Efendî Kaloyî çû rehma Xwedê. Behsa mirina xweşmêrê cemaeta me bû derbeke mehkem boy hemiya. Miqdariya sê roja dora cinyazê Yûra Kaloyî komeke giran kom bûbû. Roja sîviyekê meha Kanûnê Êzdîxana Tbîlîsî Yûra Kaloyî tesmîlî axê kir. Yûra Kaloyî çardê meha Çileyê sala 1941ê li Ermenîstanê gundê Avşênê ya nehiya Aragatsê ji diya xwe bûye. Ev di maleke kurmancayê maqûl û pirnefer de mezin bûye. Ewna neh zar bûn. Yûra Kaloyî mekteba gund bi qîmeta bilind xitim dike û sala 1965a Înstîtûta Êrêvanê Mêdîkî temam dike. Bi rezidiliya xwe rê dikeve diçe li qeza Qazaxistanê ya Bakur û li vê derê çar sal xebitî. Sala 1970 koç kir hate bajarê Tbîlîsê. Ji sala 1973ya xîrûrgê nexweşxana travmatologê ya bajarê Tbîlîsê bû, hema wê demê evî navê derecê kandîdatê ilmê mêdîkiyê stand. Lê ji salê 1990 di klînîka travmatologê ya bajarê Tbîlîsî ya ser navê Ûşangê Çixeyîdzê de dest bi xebatê kir û temamiya salê xwe yê paşwextî vê nexweşxaneyê ve girêda. Li vê nexweşxaneyê de şureta pişekzanê Cahalî Merîfet dihatê berçeva û ev digihîje derecê ilimdar doktorê bi nav û deng. Çend sal pêş de bi saya karê xwe ye kel û cehd Yûra Kaloyî êdî bû profesor doktorê ilmê mêdîkiyê, serokê kafedra nexweşxaneyê bû, servêrtiya kafedra travmatologiyayê ya Unîversîteya Tbîlîsê mêdîkiyê dikir. Evî li dora xwe pêşekzanî jêhatî kadrê cahile xwe şiret top kir û bi problemê travmatologiyê herî ferz û kêrhatî ve mijûl dibû. Yûra Kaloyî xudanê gelek xebatê ilmî ye giranbiha ye, zevicî bû, sê zarê wî hene, du kur û qîzek. Yûra Kaloyî kubariya milet bû. Binelî Gurcistanê ev hesab dikirin çawa doxdirekî pêşekzanekî şereze û jêhatî. Gudarê têja ji kom pizmama ji pişta cimaetê çû mêrekî navdar, pêşewitî milet û dînê êzdîtiyê. Yûrekaloyî nexweşî heşt meha bû. Felekê ji me stand û bir. Yûrekaloyî merivekî êgin bû, hertim beşerxweş û xeberxweş. Hezkirî komê û cimaetê, kê navê wî nizanibû. Heqa kesên bê saet ewî qenc kirin. Emêkê Yûrekaloyî gelek e. Ev hê ser xwe bû, hê emrê dirêj pêşiya wî bû. Gelek hezret çavê wî da ma. Em kor bin seba mêrê çê. Kulfeta wî, hersê ewledê wî, kûşk û birê wî, heval hogirê wî îro jî hêstira dibarînin û dikevgirin. Bêgilî pir giran û zor bû sala çûyî boy neferê Yûrekaloyî. Bîranîna doxdirê nav û deng, bendê xweşiretê naskirî Yûrekaloyî wê heta hetayî bîranîna cemaeta me de bimîne. Îro Yûrekaloyî tenê ji pişta qewm bi zimama neçûye, ev ji milet çû. Em jî ji aliyê xwe û ji aliyê temamiya radyogudaran serxweşiyê didine xwişka Roza, Slava, Giyorgî, Maya, qewm bi zimamê rehmetî. Bila serê van sax be. Yûrayê bira evledê jî hatî pey xweyîştine. Em kûr bin seba dilê van. Bira devsa xema dilê van tijî be. Hezar rehmet Yûra Kaloyî ra, cî mikanê wî bihiştî be. Lê em bawer in navê Yûra Kaloyî heta hetayî dilê gelên me de cîkî lape layîq û bi nûr vê bigire. Salek bihirî pey vefatbûna Yûrayê bira, saleke tu nav me de nînî, em pir xemgîn in. Gava em dihatin nexweşxanê ji bo dîtina te, bi xeberdana xwe te bawerî dida me, te digot hemû tişt vê baş be, lê na bi xêr. Tu bi xwe doxdir bûyî, tu baş pê dizanibûyî êşa te pir xeder bû û nedihate qenckirin. Nenêrî baweriya te, te usa çûyî te xwe tirê xwe ji me nexwest. Te ti car gotineke sar nedabû destê tu kesî. Tu hogirekî pir ezîz û hêja bûyî. Rast e hogirên hêja dîsa hene lê çawa gelên me dibêjin her gulek bînek lê tê. Yûra Kaloyî 60 saliya xwe de vefat kir. Eva temenekî ne pir e. Sed heyf. Bîranîna te ye geş û ronik vê heta daviya jiyana me dilê me de bimîne. Lê navê te yê hêja nava gelên te ye bi şekirdar de heta hetayê wê bimîne. Dilem lay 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 Dilem lay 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 Dilem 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 lay lay Ah dilem lay lay Dilem lay lay Dilem lay lay Dilem swalo dilo La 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 weze watem lo tüner mali Roniga çave mına weze watem lo tüner mali Ti biçûkî lo bisê xwarî wez xwazî me ti kur xwalî Delalê dilê min têp têp tüner malî Ah dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swaro diloy Wele min got xazira tu mal xêbiyay wez ber malî dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy Ah dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swaro diloy. Dayê li derday Weze wirê kûrê giraviyam li berda Ay min ê delalê dilê xwe ra terxe berday Ah dilêm loy loy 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 dilêm swar û diloy. Wele min got xazila tu mal xemyayî wez ber malî dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy ah dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swar û dilo. Delalê dilê min a wezê şirîn şirîn têm lo tu nêr malî Ronîga şevê min a wezê şirîn şirîn têm lo tu nêr malî Wezê rabim delalê dilê xwe ra danim ciyo balgî ber palî Delalê dilê min e xweş e hûrik tê nalî Ay dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy Ay dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swar o diloy. Wele min got xazila tu mal xemyayî wez ber malî dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy Ay dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swar o diloy. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin dawe xêr û xweşiyê de.